Bi berbanga sibehê re dest pê dike pêroşa êvarê. Êvara meha nuwazeyê ya ku ev 11 mehên bawermend li bendê bûn. û dest pê dike amêdekariyên meha pîroz ên Remezana mübarek. Lewre wê nan û dan, sebze û meve û hemû pêdivî û bêguman vê meveyê ku Pêxemberê me Hezretî Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem her dem ew salix daye jî bêstendin. Ev meve xurme ye. Xurmeya şêrîn, nujdar û rehimdar. Kur'an'da derbaza tabi hadise peygamberime şey diye yani zamana peygamberime de yani xurma hatiye xurne le faydayı heye yani tabi hem fayda hem ne zanne çi amele bereket ya çi bejim ondan sonra fayda ya yani ne jmartır yani gerçekten faydayı zamana peygamberime de hatta bir zamanı heye yani. Hurma var. Xurme çime önemliye? Xurme Peygamberime ağacı dikmiş kiriye. Xurme ağacı da dert keve zafeya. Saya yani xurme Kur'an'ı da ejder bazı. Ah temel daha duha ferahlamıştı. Yani sonra daha temel non duha men agre. Yani zorluk çekmiş naki. Xurme şifaye, rehm û şefaate, hürmet, çêj û berekete li ser vê axa gerdûnî ya maka şaristanî. Mesela diyeceksin ki zamana peygamberime de bir xurme ki fıtara vekirine mesela ruji girtene bir xurme ki bereket ayı hay faydayı hem veya zanın yani. Cem tıkabetin ce xurma hene tabii ki. Xurma ev vakti paşi ve vakti suura xurma zaf başa xurma fayda vanji ev çet yani fayda ev hem de bejin ji vakta mer dahabi bu vaka yani vakta tu dahaba bu vaka teyemega xariye vaka wi aynı fayda zaf xurma ev je aliye Kudüs'e hatine ev çetirin, Aliye Medine hatine evji başın, van kurma Peygamberime ji evji tabii ki evanji navijed bejin acve ev xarne tavsiye dikim yani kurma vakti Ramazan'ı kurma her daim emdi bejin yani kurma çetire kurma emdi xazın milleti meji ser sıfıra xo kemneke kurma gerek başın. Bey wê fetarî nayê kirin. Ew gula ser sifreyan, çêja ser lêvan û ferza fetariyan e. û êdî dema bazarê ye. Di serî de xurme, divê hemû pêdiviyên fetariyê bênestendin. Goşt û qeyme, penêr û zeytûn, dan û zat û sebze û meve.
da spas. Êdî dema amedekariyên pêjandina xwarinên qedîm û geleriyê. Amedekariyên xwarinên sifreya ku wek sîtava reng û ahêngan ên meha Remezanê ne. Bi destên kevaniyên bi pîr, xwarin têne pêjandin û amedekariyên raxistina sifreya bi bereket a fetariyê Remezanê dest pê dikin. Di vê mehê de li her malekê xwarinên cuda ku mümînên Xwedê bi çêjên xwe bi xelat dikin têne pêjandin û li ser sifreyan têne raxistin. Lê hin kesên bi rojî jî hene ku dixwazin di nav bawermendên Xwedê de bi komî fetariya xwe bikin û coşa fetariya rojiyê di nav qelebalixan de bijîn. Dengê azana şerîf a eşayê re
و بدعاین قبول روژی را دست ریج خرمیان دبن و فتاری دست بدکه. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله يا ربي جبوتا نروجي گر برزقيتا وبداناتا المفتارة خفدكن تقبل بك يا ربي آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله خرمه شیرین و به برکت که جه مدینه، جه شامه، جه فلسطینه، جه مصره و جه گلک دوارانته. بیشک همو تشتین که جه آلی قضای تعالی و هاتن افراندن خواشن. لی خرمه به چیج و شفا و به آرامی و نوش خلاته که جبو کسیم بنیت. جبر ویه که حضرت پیغمبر صلی الله علیه و سلم او نشاندایه کو فتاری پی بکرن و جبرویه که کو جسوره این پیروز این قرآن را بوی بابت.